Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gelek temaşevanên hêja, şeva hewa mînê xweş. Em dîsa bi hewe re ne pirtûka Ehmedê Xanî, behsa pênca, behsa tayîfên Kurda, bêsuîdiya wa, bextreşiya wa, bêtali'iya wa, digel semahet û mêranî û şecaeta wa, ev behsa hinê, ev mebhesa hinê behsa vê qasê dike. Ji berî ku em dest pê bikin, ez dixwazim hin tişt bibêjim. Da xatirê mijara me xweşik bê fêmkirin. Xanî, Şêxê Xanî Xwedê jê razî be heta niha di va çar mebhesê borî de behsa sen'etê Xweda ewên ecêb, ewên xerîb, ewên ku aqil jê dimînin heyîrî, aqil ji derheqî dernakevin, heyreta xwe û xeyreta xwe anî ziman. Di vê dê de vêca behsa qebîla kurmanca dikir. Ew kurmancê di dema wî de ew bi xwe ew qapê we muzdarib e. Lewra dewr dewra Osmanî û Sefewiyan e. Ew dewre ku Kurd wê demê bîyîn du parçe, parçekî hevalê Osmaniyan e, parçekî hevalê Sefewiyan e. Sefewî û Osmanî bi hevdu diçin, şerî dikin, digirin şer lê belê eskerê her du terefa jî kurmanc in. Cebhê pêşiyê qebîlên kurmanca hene, yê tê kuştin kurmanc in, yê talan dibin kurmanc in, yê gundê we dişewitin kurmanc in, yê rezîl û perîşan dibin kurmanc in. Xanî bi va hesta, bi va bîr û baweriyên ku holê bi vî şeklî tê de xemgîn vê beşa hinê tîne ziman. Melûm di vê dê de hin tişt derbas dibin. Ew xwe jî dibêje zaten, dibêje her du terefan qebîlê kurmanc bû tîrê qeda kirîne amanc. Yanî her du teref jî wextê li hev du dikevin, her du teref jî qebîlê kurmancan e, ji bo tîrê qeza ermanc in, ermanc ew in fîşek ewilê bi çi ma. Di vê bölümê de, di vê behsê de saqî, saqî ew kes e yê ava şerabê yanî mey, mey dibêjin, meya eşqê digerînin, yê avê digerînin, jê re tê gotin saqî. Cem derbas dibe, cem hukimdarê qebîla pêşdadiya hukimdarê çarê ye. Yanî Sedsala ewilê ya mîladê de jiyaye. Heta di Zend Dawestayê de, Zend Awestayê de navê wî Xweda derbas dibe, Tanrı derbas dibe, Hind Tanrîsî jê re tê gotin. Cem û piştî Cem Dehaq tê, ew Dehaqê meşhûrê Kawa ew kuştî, paşê jî Ferîdûn dibe hukimdar. Ev cemê henê navê wî Cemşîd e. Cemşîd. Cemşîd dibêje wextê cem geriyayî paşê hatî Azerbaycanê Rojava, Rojava ji derve sekiniye, zeraqa tavê daye cilê wî û taca wî biriqiye, biye Cem Işîd yanî Cem Işiq û texfîf biye biye Cemşîd, niha jî em dibêjin Cem. Dibêje qedehekî ew heye, qedeh, qedeh pêncgen e. Yanî pênc ruknê wê hene, pênc koşê wê qedehê hene. Lewra reîya xwe yê ku di bin destê xwe de kirine pênc sinif, alim in, zahid in, esker in û çiftçî ku em dibêjin felah in û cotyar in û senetkar in. Ê ev pênc ruknên qedehê va pênc sinfê henê temsîl dike. Dibêje qedeha wî tiştê borî û tiştê bê hemî pê re xuya dikir. Yanî mazî û musteqbel hemî pê re xuya dike. Yê ku ewilê şerab îcad jî kirî dibêje Cemşîd e. Cemşîd dibêje rojkê re'ya xwe ve çûye çolê fedkire teyrek Mar ket lingê wî teyrî ve, wê bi hewa dikeve, difire, bi marî ve difire, dibêje hevalên xwe, dibêje yek şeva vî marî bikujin, zererê nedin vî teyrkî. Bi meharet mar dikujin, teyrik tê ber Cemşîd sekine di danê xwe de sêçar libik sîskên sîskên tirî didanê ber Cemşîd. Mukafat Cemşîd zîrabê wa sîska diçîne, tirî jê çêdibe, wextê tirî jê çêdibe dike şerab û vedixwe, yê ewilê şerab çêkirî dibêje Cemşîd. Belê. Vêca Saqî me got, Şêxê Xanî bi va hesta, bi va hizra, bi va kedera, bi va kula dest pê dike. Dibêje, Saqî tu ji bo Xwedê kerem ke. Yek cur'eyê mey di camê cem ke. Da cam bi meyê cîhan numa bit. Herçî me îradeye xuya bit. Da keşfî bibit li ber me ehwal. Kanî dibitin muyesser îqbal. Îdbara me wê giha kemalê. Aya bûye qabilê zewalê. Ya her wehedê li îstîwa bit. Heta wekû dewrî munteha bit. Qet mumkin e ev ji çerxê lewleb. Tali' bibitin ji bo me kewkeb. Bextê me ji bo me ra bibit yar. Carek bibitin ji xwabê hişyar, rabit ji me jî cîhan penahek, peyda bibitin me padîşahek, şîrê hunera me bête danîn, qedrê qelema me bête zanîn, derdê me bibînitin îlacê. Ilmê me bibînitin rewacê. Gerdê hebûya me serfîrazek, sahîb keremek, suxen newazek. Neqdê me dibû bi sikke meskûk, nedima wiha bê rewac û meşkûk. Belê, digel van malûmatên ku me di serî de dayî, em hinek dî jî mane bikin. Saqî! Ey ew kesê meya eşqê digerînet, ey ew kesê avê didi xelkê, tu ji bo Xwedê kerem ke. Ji ber xatirê Xwedê kerem ke, yek cur'eyê mey di camê cem ke. Yek cur'eya vê meya eşqê di vê cama cem, yanî cama Cemşîd. Ev şîşa ku wek şîşa Cemşîd e, bîne cur'ekîk meya eşqê bixe di vê camê de, di vê şîşa min de jî. Melûm ehlê tesewufê saqî murşidê kamil qebûl dikin. Murşidê kamil qebûl dikin. Cam qelb qebûl dikin. Mey eşqa îlahî ji xwe re qebûl dikin. Ew jî bi vî şeklî mane dikin. Da cam bi meyê cîhan nûma bit. Diqene cam şûşe ku cam e, wextê mey ket vê şûşê de cîhan nûma bit. Cîhan hemî pêş me bixweyê. Ber çavê me bixweyê em tişta bibînin. Em ji vî bextê xwe yê reş û tarî hindek rehnayî bibînin. Herçî me îradeye xuya bit. Heçkî ku em bibin, heçî tişta em daxwaz bikin, îrada me bit, gelo xuya bibin, berçavê me bibit, em zanî me çi heye, çi nînin, em zanî çi wê ji me re pêk bê, pêk nayê, îrada me, daxwazên me bikeve piçikê berçavê me, da keşfî bibit, li ber me ehwal, da halên Weziyetên dibin û derbas dibin di nava civaka de, di nava însaniyetê de, di nava gela de, di nava ehwalên ruhê me de. Diqene tiştin keşf bibin, em jî tiştna bibînin. Kanê dibitin Muyeser Îqbal? Gelo. Îqbala me, pêşeroja me hinek rehetî ji me re çêdibe an no? Pêşerojê de em hinek rehetî dibînin an na? Vê tengiya ku em tê de ye em hinek xweşî dibînin an na? Îtbara me wê giha kemal. Eger em ê hema her şûnde biçin, zaten şûndebûna me, paşdeçûna me kemilî ye. Yanî ev wesfê kemaletê ji pêşveçûnê tê gotin ema bêje şûndeçûna me kemilî ye. Em hingî şûnde çûne, çûne, çûne em gihane kemalê. Hêdî hew hêdî em nika şûnde herin. Îtbar ji me re hêdî nemaye. Kemil ye îtbara me. Aya bûye qabilê zewalê? Gelo mimkin e ku vêca bisekinit? Mimkin e ev şûndeçûna me piçkî bisekinit, hêdî zail bibit? Ya her wehe dê li îstîwa bit, yan em ê hema hûnê şûndemayî, paşdemayî bîn û em ê hema hûnê bisekinîn vê weziyeta me ya nebaş, vî talihê me yê nexweşik, vî bextê me yê reş, em ê hema hûlê sekinî bîn heta wekû dewrî munteha bit, heta ev dinya biqede biçe em ê hûlê bîn. Gelo qet mimkin e ev ji çerxê lewleb? Gelo mimkin e ji çerxê feleka dinyayê? Ji çerxa feleka dinyayê talih bibitin ji bo me kewkeb. Stêrka Suîda me jî caikê derkevin. Ev qa em bextreş in, ev qa em bê Suîd in, ev qa em bê şans in. Gelo mimkin e stêrka Suîda me jî caikê hilbit Em em jî bibîn xweyî Seîd, em jî bibîn mîllet, em jî bibîn însan, em jî bi murada xwe bikevin, em meqseda xwe bibînin, em mehbûbê xwe bibînin, em eşqa xwe bi cih bînin. Ev vîna ku di zikê me de ye gelo ev vîna hene mimkin e her carekî pêk bê û ev stêrika şans û Seîda me hilbit. Bextê me ji bo me re bibit yar, bextê me carek dî ji me re bibe yar, wek her kesê bextê me bextewariyê bi me re bikit, neyartiyê bi me re nekit, bextê me bibe dostê me. Carek bibitin ji xwabê hişyar, xwab mana xew e, carekî bextê me Ji xew rabe em jî hema her ne di xew de bîn, çavê me vebin, em derdorê xwe bibînîn, pêş me ve çi dibe, paş me ve çi dibe, rex me ve çi dibe, tanişta me ya çepê çi dibe, em jî tiştna bibînîn, bizanîn. Rabit ji me jî cîhan penahek. Mimkin e ku ji me jî rabit însanêk ku me biparêzik. Parêzerek ji me rabit wek hemî mileta me jî biparêzit wek parêzerên mileta mileta diparêzit ew cîhanpenahên me jî hebit ew cîhanpenah bê me jî biparêzê gelo mimkin e peyda bibitin me padîşahek yan nexwe em jî bibîn xweyî padîşah padîşahkî me jî hebe û temsîla me bike. Di nêv xelkê de bide û bistîne û em jî wî padîşahî bibînîn, em bikevîn bin reîtiyeta wî de û yekîtiya me çêbit, em jî wek miletên dinyayê bibin xweyî hêz. Ev mimkin e. Vêca ew padîşahê ku ji me re bit, şîrê hunera me bête danîn. Wextê ev yekîtî, ev serokatî ji me re çêbî, Şîrê hunera me bête danîn, sen'eta me, şîrê sen'etê me bête danîn, bikeve di nav behsa de, bikeve di rewacê de, yanî em jî hunerek ya me hebit, ew huner em bikarîn bi cih bînîn, qedrê qelema me bête zanîn, eger hinek me xweyî qelem in, Hinek ji me ilmê wa heye, hinek ji me rewşenbîr in, rewşenbîriya we bi qîmet bibit, rûmet bibit, qedrê ji wê qelema we re bête zanîn. Derdê me bibitin, bibînitin îlacê derdê me dewa bibit, dewakî kiyê derdê me peyda bibit, ev birînên me bên melhemkirin, birînê me piçkê kel bigirit. Gelo ev mimkin e? Ilmê me bibînitin rewacê. Ilmê me jî rewacê bibînit, telebkê bibînit. Yanî teleb ji ilmê me re jî çêbit çimkî ev rêzkên bê de wê va taze tefsîl ket, wê hê jî tefsîlatê diyê xanî. Yanî ev ilmê me jî eger qîmetik jê re nebit, eger padîşahek yê me nebit, eger otorîtekek ya me nebit, qîmet ji vî ilmê me re namînit. Gelo mimkun e ev jî ji me re çêbit? Gerdî me gerdî hebûya me serfirazek. Vêca Xanî te'lîl dike, dibe eger me serfirazek hebûya. Eger başi dîk, başi dîk başxanik yê me hebûya. Baş serbilindik Mezinik yê me hebûya serê wî bilind bûya, serê xwe nivz nekira, kûçk û dîwanên xelkê de, sohbetên xelkê de, mehfîlên mehfîlên mezina de serê xwe nivz nekira, serbilind bûya, serfiraz serbilind bûya. Sahîb keremek soxen newazek, xwediyan kerem, xwedî qencî, merd, camêr, soxen newazek, Û ştexaliya wî bê qîmet jê re heye. Yanî soxen wextê bikit, soxen axavtin e, axavtina wî bi cih bigirit, xelk guhê xwe bidin axavtina wî, axavtina wî qîmet û pere bikit. Gerdê me hebûya welê, yanî me însanek hebûya li me bibûya xweyî serfiraz û serbilind bûya. Dîsa me însanek hebû xwediyê keremê û ştexaliya wî di nêv civatê xelkê de bi cih bûya. Neqdê me dibû bi sikke meskûk. Ne dima wiha bê rewac û meşkûk. Ev perên me hingê sikkê padîşaha vê diketin. Lewra pere kaxed in. Eger di vê kaxeda hinê sikkê padîşah vê ket, qîmet dibe. Hingê neqdê me, perê me jî dibî bi sikke meskûk. Sikkê padîşah vê diket. Niha ev. Kaxet ke wextê di fabrîka dolara re derbas bibit, muhra Amerîka Merkez Bankasîya wê vê bikevit wê hingê be dolar wê bi 700 milyon perê îro. A dibê neqdê me dibî bi sikke meskûk. Ev perê me çiqa bê qîmet in sikke sikkê xwenkar lê diket nedima wehe bê rewac û meşkûk. Nedma evqa bêqîmet, nedma evqa xirxewal, nedma evqa bêqîmet li nav lapê alemê de. Lewra Cigerxwîn ew jî şairekî yê demê me ye, ew jî vê meselê wextê tîne ziman ben wekî dê hema bêje nazîrekê jê re çêdike, bêje ey Cigerxwîn bes dibi nale şehr û bazar mane sar, Pol firoşan pol firotin tev di duz dur man mirî. Ey cîgerxwîn bêje bes bike nale nal û kare kar. Şehr û bazarê me mane sar, bazarê me nabin, kesade sûka me. Pol firoşan pol firotin, yên qîmetê polê xwe jî heyîn pol firotin. Yê me destê me de dur ma mirî, tev di dest dur ma mirî, em nikarîn durê xwe bifiroşîn. Lewra dur heta sikkê xwinkar vê nekeve nabê dur, ew jî eynî manayê tîne ziman. Em carekî dî dixwînin, Saqî tu ji bo Xwedê kerem ke, yek cur'eyê me yî di camê cem ke, da cam bi me yê cîhan numa bit, Herçî me îradeye xuya bit, da keşfî bibit li ber me ehwal, kanî dibitin muyesser îqbal, îtbara me wê giha kemalê, aya bûye qabilê zewalê, ya her wehe dê li îstîwa bit, heta wekû dewrî munteha bit, qet mumkin e ev ji çerxê lewleb, talih bibitin ji bo me kewkeb. Bextê me ji bo me ra bibit yar, carek bibitin ji xwabê hişyar, rabit ji me jî cîhan penahek, peyda bibitin me padîşahek. Şîrê hunera me bête danîn, qedrê qelema me bête zanîn, derdê me bibînitin îlacê, Ilmê me bibînitin rewacê, gerdê hebûya me serfirazek, sahîb keremek, suxen newazek, neqdê me dibû bi sikke meskût. Nedima û hebê rewac û meşkûk. Belê em gihayîn dawiya bernameya xwe ya îşev heta carekî dî bimînin xêr û xweşiyê de.